İnşallah iktidar bir güvertin. Ama milletvekiliye bedin Yeşil Sol Parti و Cumhurbaşkanı Cemil Bedin Kılıçdaroğlu. Hadi bخير bakın. Ama kazanç bakın inşallah ama bir işler bakın o cep hep giderim ne yapıyorsun? O ama kişi mi rayıma kişi emer rayı. O çizdik jüvir tünegi inşallah. O خلاص bu çuma meçi bece. Sağ ol teşekkür ederim. Spek am kançent işte bejin am verde am peşi am oya qadidin partiya çepen kaska. Ujibo veya değişim şartı. Gerek am değişimi bakın am bepo veya joy wantek bilvin am serkeftin etqazin jahamu havalar. Am bejin slav rejvi gelire. Yani iro am bejin ke vizdame tek zlam am bişine. Biçeme bişinin به هفگرتیا گلا به دموکراسی به براتیا گلا اما تک آدم ای فاشیست آقا و مهپه اما همشین مالا باویوان چه هاتنه وقت دمی بوری سلیمان دمیرال مسعود یلماز اجوید چه شون تاریخون چپلقا تاریخ دیروکه اوی وی کسیجی به هلبجارتنه چارده گلانه اوی گله بندس gele hafkar evi bişine. Jibo zulm zori bıqedi jibo peşketina jini, peşketina civana, peşketina civana, peşketina civaki emi Erdoğan u rejimavi u AMHP emi bişinin Yeşil Sol ev serkevi biji Yeşil Sol. خدای بارشا که ایشالا ناملت که بیسا چمی امی قزنج بکن امی جهر مجلس رونن و حقی خم دعوازیه حقی خود کن زمانه خود کن زمانه ما کردی زمانه ما هر دره یاساقه اما اوجی زمانه ما کیم نگاه ما ام چا بکن او حكومات إلو في حكومتنا ما تمشي حكومتها تحزون وتشيك من راشي كيما تشيك من رماي نو ما كانت تشيك بكره يعني في حكومتها كره بدك يشكرين انت كشكرين بوشه يعني إلو حكومات كره بدك يشكرين زاد başka çare tünü yoksa serbe aleme yaman bir abi yani partiya me belli em bixwedin ez nizanim em çi bêjin em bi Kılıçdaroğlu din û HDP partiya me yî û em ê bûdin wê جوشو كان حبي يا قل الخانه عليك كمامنا كردن ما وقتي قمنا مسافه بابي برنقامي رايح خوشي بتخلكي واوقد ياچو وقتي منا مسافه مخاطبين رايح خوشي مخاطبين باش قد شكي وقت تشكتني عم كردنا ما بين كرديه عمي واحد حبسيه فايد بني زياره ان شاء الله داخل قوتا خدي Ve binin pazarını her tiş buhayı değişim şartı zaten OYM'ci bellini Koseri sedi not OYM'ci HDP'lerini tabii ki bu CHP'li birleşmiş bu ama bizim Kılıçdaroğlu'cu serkeftin desteği sahibi spas. İnşallah mem serkefin o ki jana xeyr xwedê wê bike û me micala xwe bike û ji tê destê me mêv bike û înşallah qeweta Xwedê em wîda me heye. Kes kevkar her bazara hayat pahalı ev yönetim gerek değişmiş mi? Mala halkı karakır. Yani israf dibe Müslümanın ama israf avan ilgi avan Müslüman tep heptin neyi? İsraf gülehe. Zilave Müslüman gerek ve hafte pek araba kombayı neke.
Yani gerek habiki israf ve günah az habik kim bikim. Yani fakir perişan kır, çevre ve zengin kır. Yani ev yönetim gerek değişmiş yani. Yani Kadı yardımcı fakir abi. Yani gerek değişmiş yani. Selahattin Demirtaş boşuna girtini, tüsüzüvitine, susuz yere girtini. Ame Kılıçdaroğlu'ydun, Yeşil Sol Parti ame buydun, serkeftin. Em dixwazim berî her tiştê gerek ev xwîn bîse bê sekirandin. Gerek ev tiştê gana ev dava me gana em dixwazin zimanê me bi cî bêkirin. Em dixwazin qelema me bisole. Em cî wek tûma însanê dunyayê em cî bibin însan yanî. Tişkî em bêjin çikî tuneyê. Em bayağı dixwazin. Partiya me YSP'ye em dixwazin em dengê xwe bin YSP. û ji bo Birêz Selahattin Demirtaşê em azadiyê dixwazin. û ji bo ew wan xwestiye em ê bidin CHP Cumhurbaşkaniyê de milletvekilî jî her tim em dibêjin YSP her bijî. dibêjin seçim ji bo mergişayê welatê me yê em li vî welatê em yaşamîş bûn û em ê yaşamîş bibin û heya em saxbin jî em Kurdin û em ê vê Kurdiye dewam bikin û Xwedê ji nebaşar nehêlê û înşallah em ê qezanmîş bikin û em ê çavê xelkê derxin. Xwazin seçima me xweş derbas bibe, em xwazin milletê me derxi, geçima me xweş derbas bibe, em tiş em vêya gotçika û daxwaziya me hebe. Ez nerînek dixwazim pişkî bi tevayî, pişkî bi demokratîk, ji bona vî gelê, ji bona van seqitiyana, ji bo zindana, ji bo hevalê me bindest seçimek bi serxwebûnê derbas be. Ve sevgidarım gelê Kurdî dibe hêlê de duyarlînin yani ji bo vê seçimê ev seçim aday çî bi ba bibin. Ji me re adayê ne çêkir, ji me re hebûn önemlî ye. Ji me re tişekî demokratîkek heqek önemlî ye. Ji me re gor mirov lê bigere, lê binere tişkî werê xweşî bi tevayî bifikire, tişkî demokratîk werê bi rastî hilbijatinekî 2023 de bi serkevî derbas be. Em bîst pêkê xweş bibin, adayê kî dibe ba bibe, ji me re demokratîk heqek lazim e. Ji me parlamentekî em fazla derxin. Ev seçima seçimek aştiye, seçimek biratiyê ye, seçimekî wekeviyê derbas be. Em bawer em ê sed milletvekilî bişînin meclisê. Watê sed milletvekilî me her meclisê veya ji gelê Kur yani tişekî pir xweş e. Yani hebûna wan ez te bêjim tişkî karibe sivê li heqê xwe, li mafê xwe, li baweriya xwe, li zimanê xwe, li her rengê xwe, li irqê xwe xwedî derkeve. Ji bo warê seçimek werê derbas be, seçimek demokratîk ez dixwazim ew derbas be û hêvîdara min jî ji milletê Kurd û ji milletê bindest em dixwazin em vê seçimê jî herkes li raya xwe, li şexsê xwe xwedî derkeve. Spas. Gelek salan yani hatî denemişkirin, hatî tecrübe kirin. Tek fikra bir gelî heye. Belki fîre mîre hebin bir nava geldi. Ama tek partiye. Herkes hak o tamamı dünyaya var. Le hak o hukuki koya herkes perse. Gelek Kurji iro partiye kuan hay ve bütün duve partiye koya başka duve partiye peve. Ki demokrasi bu fazla em pewandan. Demokrasi iro bir velatî hak o hukuki nas bike em peviden. Kid bir bela biya. Ama iro ji براسي جي Yeşil Sol Parti iro mafi insana dixwaze, hak hukuki insana dixwaze. û gelyanê jî pê partiya xwe de ye. Ev partiyê de jî zename de wê sıfır bin. Doğu güney doğu de. Yani tişkî
ملت وکیلی کی درن چمکی انسان یکی گو بب ملت وکیلی اراده گل دی اراده گل ناس بکه جوان پارتی ده باور بکم تونه yani irada gel nasnaken levra meftabe xwedî hilbijartina derbasbûyî timamê ve bajarê me qayûm abêtine ser yek tenê nehiştin bergo irada gel nasnakin ew irada gel nasnakin bawerî gel jî wan nas nakin wê gel dene pêwî insanî ew ê got irada gel nas bikin û serkeftin ji bo tivan artık iktidar da geç be, hayatama da geç be, afzul oraya devam nake, millet perişan bu, kesme kare ter peki be malakwa, kharne be malakwa, kesme kare kriya kho bide, işi asgari ücret şoğla 8 milyar kriya mal ki bu 4 milyar, hakkı doğal gazı ceyrane 2 milyar para te kesme kare kho khodi beke, millet perişan है, çünkü guambej nemaye, Xuda Teala ve agre af kilek inşallah. Cumhurbaşkanı bira geleme bedin CHP و ایلی برا بدن هدفی جبوک امسر کفن جبوک ام وی سیستما قریش امان تنه بکن هر بجی جواره انشالله سوریا 22 ساله محبون ويا مجي هدفي يا هر بجي يا سپا ايكو اويا خوب اردوغان بلا جمانه خوب ترسه جوشو كان عيبي